Zimanê me nasnama me ye û bê ziman jiyan nabe. Deng, deng, zimanê me nasnama me ye. Zimanê me nasnama me ye. Bê ziman jiyan nabe. Zimanê min kişê hûn e, a li xak û xwîn û jîn e. Kurtû bibin mîna gula bi baxê zanînê me ye. Şerm e ji me re êdî bes e, rengê rûtê bê kiras e. Bêne perwerdekirin. Boy wê, boy xewna avan lehengan bê kirina bi zimanê dayikê de. Ev mamosteyên ku ji xala yekê dest pê kirin û em gihandin roja îro. Ev mamosteyana rojanê rêzgirtinê. Her çiqasî em li dîroka xwe vegerin, em wekî gelê Kurd gelekî pir kevnar in. Li ser vê xaka pîroz em xwedî erdnîgariyekî pir dîrokî ne. Dîroka me pir kevnar e. Em xwedî çand û kultûrekî pir hêja ne. Bêguman miletê Kurd xwedî zimanekî pir kevnar û dîrokî ye. Her milet bi zimanê xwe tê naskirin. Ji bo her miletî zimanê wî nasnama wî ye. Zimanê wî dîrok û çand û hebûna wî ye. Ji bo gelê Kurd jî zimanê me zimanê Kurdî hebûn û nasname û dîrok û çanda me ye. Zimanê Kurdî xwedî dewlemendiyek e. Ji tîpên xwe, ji zaravayên xwe, ji wêjeya xwe û ji helbestên xwe. Bi keda sedan ji helbestvan û wêjevanên Kurd, hezkiriyên zimanê Kurdî, ji destpêka dîrokê heta roja me îro ev ziman hat parastin. Tevî ku hemû dagirkerên Kurdistanê, hemû rê û rêbazên qirêj, siyasetên pişaftin û asîmîlasyon û qirkirinê li hemberî gelê Kurd, zimanê Kurdî, hebûn û çanda dîroka Kurdî dan meşandin, xwestin hebûna gelê Kurd tune bikin. Lê gelê Kurd gelekî berxwedêr e, tu carî serî natewîne. Hezkiriyên zimanê Kurdî ji Ehmedê Xanê û Melayê Cizîrî hetanî Cegerxwîn û Celadet Bedirxanan bi ked û berxwedaniyek pir mezin îro berdewamiya keda wan ev şagirtanan e. Li hemberî hemû rengê asîmîlasyonê tekoşîn û berxwedanî kirin û gotin em Kurd in, zimanê me Kurdî ye.